Çekdarên rêxistina teroriya Daeş gule berdan Kurdên ku hewl didan ji Reqayê birevin û di êrişî de jinekî jiyana xwe ji dest da û neh kes bi giranî birîndar bûn. Li gorî hin malbatên Kurd ku xwe gihandine bajarê Girêspî diyar kirin ku çekdarên wê rêxistinê li Reqayê Kurdan gulebaran dikin. Her wiha berî 2 rojan jî Daeş muleta 72 dem ji mêran dabûn Kurdên parêzgeha Reqayê da ku ji wê derkevin û ew mulet bi dawî bû. Hate ragihandin îro dema malbateke Kurd ku ji Reqayê ber bi Girêspî ve dihat, rastî rêbendeke kontroleya çekdarên Daişê li gundê Skîrwa li ser rêya Girêspî û Reqayê hat. Wanê çekdaran ew malbata Kurd gulebaran kirin û di encam de 10 kes ku jin û zarokê di nav wan de bûn birîndar bûn. Rêviyan ew welatiyên Kurd rakirin û gihandin bajarê Girêspî û ji ber giraniya birînên wan ew rakirin nexweşxaneyên Bakurê Kurdistanê. Lêbelê ji ber ku rayaderên Tirkiyê yên li ser sînorê derbasbûna birîndaran astan kir û bi derengî xist, jina bi navê Meryem Ehmed Bozan ya temen 28 salî li berê deriyê sînoriyê Girêspî jiyana xwe ji dest da û hate gotin ku rewşa welatiyên din jî giran e û ji ber giraniya birînên wan dibe ku hejmara qurbaniyan zêdetir bibe. Navê birîndaran jî ev in: Şemsa Xelîl 40 salî, Hesen 22 salî, Umer Ehmed 4 salî, Aya Ehmed 11 salî, Aliye Ehmed 12 salî, Sebha Abid 6 salî û Mustafa Mihemed 6 salî ye. Li alîkî din jî ji ber şikestina wê rêxistinê li piraniya eniyên herêma Girêspî û Ayn Îsa û pêşveçûna hêzên hevbeş bi alîkariya balafirên şer yên hêzên hevpeymaniyê bê serpiriştiya Amerîka dest bi lêdana xendeqan li derdora bajarê Reqayê dike û malbatên çekdarên xwe yên biyanî jî vediguhêzin navçeyên girêdayî bi parêzgeha Helebê. Bajarê Reqayê Sûriyê havîna salaborî ketbû di destê Daeş de û ew bajar wekû paytexta dewleta xwe ya Îslamî ragihand bû.